Slavê velênce ez ê niha li vir vê videoyê de behsa şandina peyamên taybet bikim. Ji bo ku mirov peyamek taybet binivîse dikare here pêşa peyaman. Li vir yên hatî peyamên hatî nîşan didin, yên çûyî peyamên çûyî nîşan didin û gerem bikarin bixwazin peyamek nû binivîsin jî em ê peyama nû bikin. Li vir navê kesê ku em dixwazin peyamê jê de binivîsin em dinivîsin. Kelimek ez ê ji bikarhêner Robin re bişînim. Robin dinivîsim. Hêmîne nivîsandî ji xwe pêşniyar derdikevin. Ez navê hilbijêrim. Paşê navê min jî nivîsim. Navê min jara nivîsê jî nivîsan. Niha jî dikarim peyama xwe li vir çi kes bixwazim binivîsim û pê bişîne bikim. Bi vê awayî peyama min wê here bikarhênerê bi navê Robin digir û ji xeynî wî kesekî din vê peyamê namîne ji ber ku ev peyamên taybet û nav bikarhêneran de tên şandin û standin.